Rukenbe. Rukenbe bila awr biçin. Karker bi dil bixebitin Rukenbe. Ka ez çawa nû dibim. Dibe ku filmek te bajer. Daristanak ava dibe li çolan. Heva du guhere. Dibe bahra sipî Rukenbe. Qamişê min hebûn, çemê min hebûn zehf. Çaqilê min hebûn, lê tu tiştek dînî nûzan fêm dikî. Wekî birçî me, ji dayîk sûketî me. Bajar hemû ji min sûketî. Pisîkek min jî tune nûzan fêm dikî. Hêva du guherê, dibe behra sipî, rûken be.